Aya Îbrahîm zarokeke keç e temenê xwe 15 sal in. Berî heft salan li ser destê bavê xwe di vê studyoyê de fêrî wênekêşî bû û li ser xwe kar kir ta ku gihîşte asta ku bi tenê xwe tevahî kar ji wênekêşî û fotoşop her wiha çapkirina wêneyan bi rê ve bibe. Aya dibêje, girêdana wê bi bavê wê hezkirina karê wênekêşî li cem wê çêkir û wê karîbû gelek guhertin di warê nûjenkirina stûdyo her wiha bername û alavên nû derbasî kar bikira. Bû şeş heft sal bûne risma derdixim, çê dikim, taba dikim, wanî yanî fotoşop dikim. Wala min jê hez kir leno bavê min tê de berê kar dikir. Min jî dixwest ez sinetê bavê xwe rakim hîn nêvî wî pêş bixim. Hîn yanî bişixulim û hîn kar tê de bikim û yanî tê de hîn yanî hîn mezin bikim. Taban enî wanîn, me Canon wanî, me Epson wanî, me kase wanîn, me Flex wanî, me ê kulehan wanî, ez hatim bavê min tişkî rehetî xwe dî wanî. Li gel karê xwe aye xweşxwendina xwe jî xwe bêpar nahêle ku ew di refê dehan de li dibistanê xwendinê dike. Ew dibêje ku ji bo wê xwendin pir girîng e. Ji ber wê yekê wê ji bo xwe bernameyek xêz kiriye da ku di navbera kar û xwendinê de wekhevî bi pêk bîne û ji her du hezkiriyên xwe bêpar nemîne. Ez bername çêdikim. Dor me mekteb berî her me mektebê têm şixulê xwe diqedînim vedigerim mektebê dorim mektebê diqedînim vedigerim şixulê xwe diqedînim dor me mal xwendina xwe dikim û re dikevim wergirm. Hêvî û xewnê te misteqbilan çi ye? Dixwazî misteqbilan çi bî? Ez dixtorê çava bim. Di çava bî? Erê. Karê tê taswîrê? Karê min ê taswîrê jî hebe bes yanî dixtorê çavan jê ewtir e yanî. Li bajarê Kobanî Aya bi karê xwe wek zarokeke keç di nav neşteciyan de navdar e ku hebûna wê dibe cihê rehetiyê li cem zibûnên stûdyo yên jin. Bavê Aya jî pesna keça xwe dide û dibêje ku şagirteke serkeftî bû û ji hosteyê xwe jî jîrtir bûye ku li ser hemî bernameyên nû kar dike. Ridwan Bêzar, Kurdistan 24, Kobanî.